Piştî ku di sisê rêbendanê de pêvajoya bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî dest pê kir, partiyên siyasî û saziyên sivîl bi awayeke bênavber banga xwedî lêderketina zimanê Kurdî dikin ku dê pêvajoya bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî 21 rêbendanê de bi dawî bibe. Di vê mijarê de bangek jî ji İYİ Partiyê hat ku serokê İYİ Partiyê yê Şaxa Diyarbekir Vecdîn Ensarîoğlu anî zimên di vê mafên ziman ku ji aliyê civakê ve jî daxwazek sereke ye were nasîn. û pêwîst e zimanê Kurdî di gelek xadan de bêhtir were bikaranîn û saziya geştên asmanî ya Tirkiyeyê jî ji bo vê rewşê wek mînak nîşanda û bal kêşand ku eger İngilîzî heye çima Kurdî nîne. Destekliyorum. Partim de buna sıcak bakacaktır. Dersê zimanê Kurdî mafekî rewa ye û em piştgiriya vî mafî dikin. Derfetê bikaranîna zimanê Kurdî û derfetên perwerdeya zimanê Kurdî li gorî daxwazên civakê dikarin werin berfirehkirin jî. Wek mînak, bila di firokeyên rêwiyan da bi zimanê Kurdî jî anons werin kirin. Çima İngilîzî heye lê bi Kurdî nîne. Derbarê bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî de bangek jî ji Partiya Doza Azad Hudaparê hat. Hudapar dibêje divê zarok bikaribin bi awayeke hêsan fêrî zimanê xwe jî û fêrî ola xwe jî bibin. Xweniz pir mühim e. Çi mühim ay xwene? Serokê Hudaparê yê Şaxa Diyarbekir Faruk Dinç balê dikêşe eger zarok nikaribin xwe bi zimanê xwe îfade bikin, ev yek dê bo dewletê bibe şermek mezin. Hudapar fikrê ja ama hem dînê xwe hem zonê xwe bonder bê. Ma enu bölge Kurdistan de benî. Zonê dayîk marî zav önemli ve kıymetli yo. Semê awayra mavûnê wa gedey ma zonê Kurdî yani Kurmancî, Zazakî ve ay bivîjnî bes nine. Yani un weşyo çiyo. Vijnayî işte zonê Zazakî ve zonê Kirdasî bibêj weşo. Ancak gerek mavûnê ki in zon bibo zon resmî bûn. Zon fermî yani. Eğer ez niştisek zon de xwe weş xwe îfade kisek in aybî min yo. In aybî dewlet wez. Pêngava çaksazî û çavdêriya perwerdeyê ya Diyarbekir DİERG jî bang kir ku êdî divê dersa zimanê Kurdî ji dêvla ku wek dersa bijare were dayîn, divê wek dersa mecbûrî were dayîn û heftiyê de jî divê herî kêm du demjimêran were dayîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.